Jina ciwan Hinar mîna her sal li gel hejmarek jinan bi cil û bergên kevnar yên Kurdan beşdarî pîrozbahiyên Newroza Îdirê bûye. Navê Hinarê di nasnamê de an ku di fermiyete de wek Îpek Haşimoğlu hatiye nivîsandin. Lê ew hin jî Hinarê bi kar tîne. Hinar ku 33 salî ye û dayika çar zaroka ye, di rojên taybet de van kiras fîstanên rengîn ên kevnar dike ber xwe. Em xwe çêdikin ciya min didirû em çêdikin kembere çêdikin boy reşa Newrozê eva yûresere dayîke me nin kal pîre me nin kesk û sor zimane me bayraqa me ye reşa me kurmancan e her zeman jî em vêyan rengana hez dikin bona vêya em her zeman serbilind in. Em hê devam dikin em dê bira yûresere me hindo newin zimane me hindo newe rewşa me hindo newe. Eve çend roja da çêkirin? Em vana da 20 roja falan dem çê dikin tevayê me kovînek zor çêdiwe mûrî ne diye hinek zor çêdiwe erê. Kofiya serê Hinarê ji pîrika wê ji bo wê maye. Ew dibêje ku ev kiras fîstan heya beriya 100 salan jî pîrikên wan dikirin ber xwe. Hinar dixwaze ev cil û bergên kevnar winda nebe û Kurdên devera bajarê Îdirê lê xweyî derkevin. Xwedê em hez kin her kes xwe ke. Em hez kin kurmancê me gid devam bike. Bira her zeman destekê bidine hevdî. Xwedê em nîşanî Newrozê em dihata de xwe dikin, dihata bire xwe de, xwişke xwe de. Em her derê de jiyanê xwe dikin. En çok önemli olan Newrozo me ye. Em dê bira her kes renge me bizone, renge me nas bike. Hemî kesî re Newrozan pîroz dikin. Her bijî gelê me re, her bijî jinê me re, her zeman serketin. Parlamenter û namzetên Partiya Wekîlî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê agirê Newrozê pê xistin û pîrozbahî dan destpêkirin. Parlamentera dem Partiyê ya Wanê Pelvîn Buldan got ku her tim nasnamaya gelê Kurd tê înkarkirin û îro tenê ew di Newrozê de pîrozbahiyan pêk nayînin di heman demî de li hember talan û zilmê ber xwe didin û serî radikin. Barışın önünü tıkayanlara seslenmek isterim. Niha ew kesên ku pêşiya aştiyê digirin dixwazin bangê wan bikim û nikarin bi tecrîda mafê azadiyê gelekî hildin bin dest. Li Îmraliyê tenê tecrîd li ser Birêz Ocalan tune, li ser hemî gelê Kurd heye. Belê em dibêjin tecrîd serî de binpêkirina mafê mirova ye û em çi dem jî qebûl nakin. Dawiya dawî tecrîd wê were şikandin û azadî û aştî wê were welatê me. Kalkacak, özgürlük gelecek. Ciwanên ku beşdarî pîrozbahiya Newrozê bûyî wiha peyamên xwe yên Newroza îsal anîn ziman. Ez Morgovê de hatime. Me hatiye Newrozê, Newroz zaf rind e. Em Kurd e navê Kurd bimirin. Newroz û tim gelê Kurd pîroz be. Serketina kurmanca em dixwazin. Kurmanc gibûne yek. Ez Newroza Kurd û Kurdistanê gişka. Vira bigire heta Diyarbakirê, Diyarbakirê bigire heta Belûcistanê. Ez gişka Newroza gişka pîroz dikim. Bira berxwedan ki bûne yek. Newroza Îdirê bi stranên Koma Bajêr û hunermendên Navenda Çand û Hunera Mezopotamyayê bi dawî bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Îdir.